Kurdistan. Kan û maxên te zengîn in, kan yên zêran, kan yên zêran. Kurdistan, çem robarên te şirîn in, avên jiyan, avên jiyan, ah Kurdistan, ah Kurdistan, ah Kurdistan, ah Kurdistan. Niştiman karkerên te raperîne, wek qehreman, wek qehreman. Niştiman keç û xortên te gihane, şêrên çiyan, şêrên çiyan. Niştiman zarokên te tevşiyar bûn, bûn şoreşvan, bûn şoreşvan. Ah niştiman, ah niştiman. Niha mirov di warê siyasî de mêzeke meselê azadiya ku di nav demokrasiya ku di nava PYK de heye, PYK hereketekî netewî ye, yek tişt e. Ez jî weke Kurdekî me, yanî ez nabêjim yanî milîtanî PYK ne an jî hem ev in. Feqat min xwastiye vê rastiya xetê ku îzahê îdealê min, îzahê armancê min, hedefê min dike, ez jî dikarim di vê îmkaniyetê de xwe îfade bikim. Em hev re bêjin baş e. Ey Xuda lewa gir barane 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 Yar bibê tamalım weranay werana weranay Yar bibê tamalım weranay werana zor ciwanay. Rastiya gel 80% min li Ewropa nas kir. Rastiya gelê Kurd. Di her bajarê, her perçeyê Kurdistanê de ku li Ewropa henin, şansekî min wisa çêbû ez wana nas bikim. Serhat demekî li Ewropa ma rastî jî ev e. Pîrê me Seyîd Riza, Zülfîqarî Alî Desta. Pîrê me Seyîd Riza, Zülfîqarî Alî Desta. Yanî lêgerîn gerînekê hebû. Ez geriyam rastî yanî hem klasîka Kurda geriyam. Min gavê xwe avêt vê jî. Musîqayê ku di Ewropa hene dibêjin ji pop muzîk bigire heta caz yê dawî. Yanî firsatê min vana lêkolîn bikim. Di va lêkolîn de ez xwe bigihînim rastiyekê. Xwe re stîlek dabûne. Tabî ev çênebû. Nebûna an jî dûrbûna welat pir tesîra xwe dikir. Yanî alî da tu xerîbî dikişînî. Her kes ne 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 ji te ye, ne xelkê te ye. Tabii bi giştî her kes insan e fakat alî netewbûnê de, alî gelbûnê de ne cihê xwe ye ji bo wî jî tu nikarî xwe zêde îfade bikî. Alîkî da şer, alîkî da trajediya gel. Miletê Başûr de ez dikarim bêjim ew nûveyên ku di dilê gelê me de maye ew hîn xurt e. Eger atmosferek çêbe ku ev atmosfer de hem alî siyasî de hem alî çand û hunerê de bingehekî gelek berfireh hene. Ez dikarim vê bêjim. Ez derketim çûm Silêmanê. Hevalên ku wê derê man disa karê xwe dimeşandin. Heval ku behs dikin derdorê Mezopotamya bi quwetekî mezin digirin. Hemî hunermendê re dibêjin hûn gelek teslîm bibin. Yani teslîmiyetekî ev kirin, zext kirin, zext ser hevala kirin. Tabii tu car heval viya qebûl nekirine. Hewlêr lorîka dayikan Hewlêr qîrîna zarokan Hewlêr lorîka dayikan Hewlêr qîrîna zarokan Hewlêr kilê çavê bûkan Hewlêr bi xwîna şehîdan Te navê xwe kir berxwedan. Yek endamê me TV jî hebû. Nûnerê me TV vê de hevalê Nûman Bekir Doğan bi xwe dikin. Ev derdikeve derve, dikeve nava pêşmerge. Vê hevalê di cî de înfaz dike. Hewlêr, hewlêr, agirî serhildanê qelayê. Wez heyrana dîtina te me hey welat can welat hey welat welat Qurbana xweş roja te me hey welat can welat hey welat welat Wez heyrana dîtina te me hey welat can welat hey welat welat Qurbana xweş roja te me hey welat can welat hey welat welat Em bîr nakin Gulistanê em ê herne Kurdistanê Em bîr nakin em ê herne ku derê Kurdistanê. Wez heyrana dîtina te me hey welat can welat hey welat welat Qurbana xweş roja te me hey. A şehîd xwênî nerêjê A şehîd xwênî nerêjê Ta ku gel tarî neçêjê Ta ku gel tarî neçêjê Ey şehîdan ey şehîdan Ey şehîdan ey şehîdan Namirê na.